Piştî ku Akrê hatiye nasîn bi şêweyekê fermî ke paytextê Newrozê û salane rêjeka zor a mêvanan bo bajarê Akrê têt, ji wan va serokê hikûmetê ye û zor sefîr û konsulên dewletan e. Ev sale melber e ku serêgirî Qaek bête dirustkirin ji batî danana çadirê. Li wêrê peykerek yê ku hîmayê Newrozê û kaya Kaweyê Asinger bête kirin dihête dirustkirin. Em ê ji li nûke em ê li dîv propozelekê guncayî datneyîn ku evê fikrê em Ka ku dibêjim keyna emrel waqi. Bi rastî rêkarên êrehe hindek mewzû'êt erdiyêt hey ku xilas bibin bê bikevine ser navê belediyê û ku em pê re bîn carek vê ew ê cêbecê bikin vê proseyê. Serêgirî du avayan bi xwe wergirîtin bi bînayetê Bizava Roşenbîrî ye û Radyona Akrê ye. Piştî cihek bi wan tête dîtine ve ku ew veguhezine wên derê, înşallah ev proje dê dest pê ket.